Qur'ana Kurdî êdî li ser mobaylê ye. Hûn dikarin Qur'ana Kurdî bi sê zaraveyên Kurdî yanê bi Kurdiya Kurmancî û Kurdiya Behdînî, bi Soranî û bi Zazakî hem bixwînin hem guhdarî bikin. Dînê xwe bi zimanê xwe hîn bibin. Bi zimanê xwe hîn bibin û bi zimanê xwe guhdarî bikin. Ji ber ku zimanê me hebûna me ye û zimanê me besê me ye. Em hêvîdar in projeyên vî şiklî zêdetir bibin yên ku xizmeta kurdî dikin. Ji ber ku kurdî têra me heye. Vê xebatê xwedî derkevin. Ji bo kurdên misliman dînê xwe bi zimanê xwe hîn bibin Qur'ana kurdî ji hêla pisporan ve hatiye amadekirin. Bê heq vê xebatê, vê mealê dikarin li ser telefonê xwe û tabletê xwe deynin, kerem bikin li benda we ye.